تماشاوان دلال جراكدن دنباش ج واشنطن جدنگ امریکا ام برنامه که نو به برنامه ج واشنطن ام بویرن که هفته چی وربه لواشنطن و سرانسور امریکا قوی مینه و هر وها پیشکترین گرین که به کردر گردایی جواره بنرخینن جواره شروع بکن تماشاوان دلال لامریکا بگمان بویرن کو افغانستان چه دبن و کشن افغانستان جیه که گرینگ دگره اما برنامه خود جه بدن و مجاره ل پیشی مهنک دخازن به بویرن کو هندور امریکا چه دبه بوان بویران دست بدکن کو چه دبه داویه دجی اما هر افغانستان به برفرهی شروع بکن اون زمان چند روزن باروبه هرکن ایدا چه بو امریکا با حوزه که پرخورد چه بو باروبه پرخورد نها تایبتی ایالت لویزیانا ام بیژن گله کس به الکتریکین روشه که خراب دادیجین مرو دکاره بیجه هر وحال میسیسیپی جبر کو باین خورد با حوزه خورد باران بوش ام بیژن به هزار خانی هلویشیانه ر پر هلویشیانه ویران بونه گله کس هندا بونه مروف نزانه کو اول کنه تیمن هاوار چونه تیمن رزگار کرنه نکارن خو بگینن وان کسا و جبر کو برجن تلفون دستاج هلویشیانه تلفون کارناکن کاردستن خوجیهی کاردستن اولکاریه کاردستن هاورچونه خو نکارن بگیجن وان کسان کو آسمایی او اب کسان کو آسمایی جن نکارن جیو خو جوان را بیجن اولکونه جبر کو الکتریکتونیه تلفن دستا کارناکن بیجن لوان ده ورانه هونج دیبانا دبینن هناك جي هناك جرافن ج ارده قطبون جرافن و دما او جرابونه ادي جخو هاتن چوین تنبل کو یک ره دو ره هن اوج همی هاتنه هلوشاندن وران کرن رو خواندن جبروی کیج نها روشه کی پر دجبار هي لگور اسوسییتد پرس ل لویزیانا پرترج میلیون کس به الکتریکه تماشاورن درال امریکا الکتریک بگومن لهر در گرینگه ل امریکا پر جیا فرن yani خورن çekirin akırın acilsir elektriğe. Loma dam elektrik kutuba ne internet çedebe ne elektrik heye ne dikari ava germ peyda biki ne dikari xarın çeki jiber ve geji jiyan bandordu be. Per le Washington'a dora Washington'a jiye ku emle dijin bir avayı elektrik kutubu yani hem germahi tunikari henik biki cihazın heniklerine karnakın, tünekane avek germ biki, microwave karnakın. Yani moruk dikare beyce, jiberku her tiş bir teknoloji ve gredaiye, o cana teknoloji cidama kut be, puç be, yani ji bir reko peki karnake, evde be bandora ki pır xarap serjana moroban. O Louisiana ku embejin çanda Fransi gelek xurte lüve eyalete pır kes jurnalistmanen ve dere Fransi resenin kokavanji Fransa'ya o zaman Fransızca kültüre Fransız çanda Fransızca gelek devlemende ve ki çanda Fransi te nasil Amerika le dimana da jon dibinin çava jiyan veran buya bir milyona kes be elektrikin khani helveşandına baniye khaniye frine yani bir avaya ki geçti morok dikare beje revş pır xarabe والمسيسيبي جي نزيكي 60,000 كاس لغور اي بي بالكتريكين ودبيجين بسبورن خوجي دبيجين هين هفتيان بردوام بك بكشين حتى كو الكتريك تي تشيكرن جراغدن تي بلاكورن جبركو تورن الكتريكي امي بن ابدمانه حكومه الفدرالي ريبريا بايدن ربش اوارته رشتنگاهي راگاهاند وان جيان مروف دکاره بیجه لواشنطن و دردورا واشنطن جی ایرو هشیاری هیئت تماشاوان دلال کو برمایین و باهوزا خورد و هوریکین ایدا باندورا خل وان دراجی واشنطن نیویورک مریلند نیوجرسی وان دراجی نشان بده لامج ایرو اور هیئت واشنطن
çavere ku havazan çavere ku Levan derajı evqas xarab nebe jî baranên boş baranên giran werin xeteriya lehî û avrabûnê heye. Li Amerîka zanist dibêjin ew hemî bandorên germbûna gerdûniyê global warming û Serokê Amerîka Joe Biden jî yek ji bawermendên xurt yên vê nêrînê ew jî dibêje êdî mirov cîhanê ew qas xerabî bi kar anîne û hîn jî xerabî bi kartînî ji bo berjivendiyên kesane ji bo pere û êdî cîhan jîngeh hişyarî dide alarmê dide dibe em nema em nikarin çavê xwe bigirin divê em dereng jî mane tedbirên pêşîgir bigirin da ku ji bo nifşên nû em jîngehek ku mirov dikare bijî bihêlin. Loma jî qas spî ragihand ku ofîsekê nû û hatiye damezrandin ew dibêje ku karê vê ofîsê germbûna gerdûnî global warming û bandorên wê li ser jiyanê, li ser jiyana rûniştvanan, li ser sexlemiya wan, li ser xweşxaliya wan. Çünkü qas spî dibêje ew rewşa îklîmê yanî keş û hewa jîngeh seqa hûn çi nav dikin bikin belki de Kurdî de hem navekê zelal rûneniştiye ser vê yekê lê qas spî dibêje ew pirsgirêkek sexlemiya civakî ye, tendustiya civakî ye. Ji ber vê yekê jî divê ofîsek hebe hatiye damezranan ofîsekê federalî ku karê vê ofîsê taybetî ew be. Yani bandorên neyênî yên germbûna cîhanî guherîna demsalan niha berê li Washington û derdora Washington 4 demsal hebûn temaşevanên delan niha ew nemaye. Havîne dibînî nişkeve di heman rojê de hem hişyariya germbûna asta bilind û hem jî hişyariya lehî di heman rojê te dayîn. Li Amerîka sistema telefonan heye, mesaj ji telefonan re tê dema xeteriyek wiha çêdibe yekser mesaj tê ku agadar bin îro heta demjimêr heftê êvarê ihtimal heye ku lehîyên pir xurt hebin, bayên xurt hebin heta pêdivî nake ji malê dernekevin. Yani medîtiye îsal di heman rojê de hem hişyariya îqaza balkişandina asta pir bilindiya germê û di hemen rojê de dîsa hişyariya balkişandina lehî heye ku ew jî nîşan dide çawa her tişt seribûn bûye. Qas spî jî dibêje Biden bi xwe jî dibêje ew xeteriyekê civakî ye, xeteriyekê gerdûniyê cîhanî ye û nabe ku em ser ji bo pere qazançkirin, ji bo em bêjin berjivendiyên kesane êdî cîhanê wisa bi awayekî xerab bi kar bînin. Ji xwe Biden ji destpêkê heta niha girîngî dide karanîna hezên ku mirov dikare nû bike. Hezên wek roj, tav, ba bêjin û dest ji jêderên klasîk wekî komur, wekî neft berde. Loma jî ev damezrandina vê ofîsê jî gavekî nû ye, rûpelekî nû ye li Amerîka ku çawa hikûmeta federalî bawer dike ku rewş pir cidî ye eger tedbirên cidî neyên girtin di pêşiya me de hem em bêjin li Texasê ku wek ciyekî pir germ te zanîn Texasê berf dibare tê bîrava belku di meha 2 Şubatê de çawa cemet qeşeye pir sar hatibû jiyan sekînî bû ciyên wek em bêjin Washington ku 4 demsal hebû yani her derê ku bi germ tê nasîn sar e berf tê ciyên ku sar tê nasîn pir asta bilindiya germê ev hemî zanist dibêjin rewş xeter e û Biden jî hem bi şandina ragihandina rewş avartê li wan ciyan û hem jî damezrandina ofîsekî nû û dixwaze bal bikişîne ku ew giringî dide ser vê mijarê. Korona jî her awayekî berdewam dimîne temaşevanên delal li Amerîka heta niha hûn dizanin kesên 12 salê mezintir destûr hatiye dayîn ku ew werin perpûnkirin, derzîkirin, vaksîn li wan were xistin. Niha bi vebûna dibistanan, bi vebûna xwendingehan tirsên malbatan jî zêde dibin. Ji ber ku cûreya delta ya vîrusa korona
taybeti nav zaroka de belav dibe. Dev bav jî tirsin ku zarokên wan bi nexweşiyê kevin niha yani hejmareke mezin kesên ku bi vê nexweşiyê dikevin zarokin û zarok dimirin jî li her derê Amerîka ew tê dîtin zarok dimirin di cûreya berê delta de zarok zû zû bi vê vîrusê nediketin temaşevanên delal le delta hem zûtir bela dibe û hem jî bandorên girantir çêdike û hem jî niha eşkere dibe ku eşkere bûye ku zarok jî ne parastîne ji vê vîrusê lama dev bav jî daxwaz jî FDA Reveberiya Xwarin û Dermanan ya Amerîkî ku saziyeke hikûmet Amerîkî biryarên wiha dide hefteyê borî tê bîrave destûra mayînde dabû destûra fermî dabû vaksîna Pfizer ku destûra wê heta niha kindemî bû awarte bû bi vê biryarê gelek kes niha ji karker û karmenên xwe re endamên xwe re dikin mecbûrî ku xwe vaksîn bikin nav dev bav jî dibêjin ji FDA dixwazin Reveberiya Xwarin û Dermanan dixwazin ku destûr bide zarokên ji 12 salî biçûktir jî werin vaksînkirin çima ji ber ku destûr zarok marok nas nake taybetê di nav zaroka de bela dibe zarok jî ne parastîne ji ber vaksîn lê nadin dev bav jî niha givaştinê li ser hikûmetê dikin ku rê bide zarokên ji pêş dibistanê heta 11 salî ji werin vaksînkirin çünkü wek zanist dibêjin rêka herê bi bandor vaksîn ledane delta bixwe jî tevî ew qas ku jere dermanên em bêjin sedemen girin nexweşî giring çêdibe di nav kesên vaksînkirî de ew rêje gelek tê xware loma jî nedûre ku di rojên di demên pêşiyame de FDA dikane destûr bide zarokên 12 salî biçûktir jî werin vaksînkirin werin derzîkirin ev jî peşketinekî nû ye û dîsa amadekarî heye ji aliyê qasra spî Reveberiya Biden ku kesên ku hatine vaksînkirin bu cara siseyan vaksîn li wan were xistin ji ber ku Reveberiya Biden bawer dike perpûn aşı derzî vaksîn rêka herê bi bandore mirov dikare bêje di siyasetê navxwayî de hinek ew du mijar serdestin ciyên giring dibînin mirov bizivire mijara Afganistanê ku wek hemî cîhanê li Amerîka jî gotûbêj nirxandin pir bi xurtî didomin Serok Biden dibêje min biryara ku min dayî rast bû lê yani Amerîkî niha ji xwe re dipirsin 20 sal derbas bû şerê herê dirêj ya dîrok Amerîkî bi dawî hat me bi çi dest xist piştî 11 îlanê ku niha salvegera wê jî nêzik dibe beşa Kurdiya dengê Amerîka jî hinek bernamek taybet ji we re amade dike bo bir anîna wê rojê Amerîkî dibêjin destpêkirina şer rast bû da ku divê bû me bersivak bide êrişên terorîstiyên 11 îlanê loma em çûn Afganistanê George W. Bush Barack Obama Donald Trump û Joe Biden serokê çaran e me gelek pere xeşkirine em bêjin heta niha 2.3 trilyon dolar pere Amerîkî çûne temaşevanên delal 2.3 trilyon dolar Amerîkî çûne 2001 vir ve 122,000 kes hatine kuştun de şerê em bêjin 122,000 kes hatine derxistin di hefteyên borî de ku 6,000 ciwan Amerîkî ne lê Amerîkî wekî me gotî dipirsin çi qezanc me girtiye me çi derxistiye me Taliban ji desthilatê derxist piştî 20 salan me careke din Afganistan radestî wan kir loma jî bertekên tund ji Biden re heye ku çima lez û bez kir niha Taliban dibêje bêguman me serketinekî mezin destxistiye hemî dagirker çûne ji ber ku hatina wan ne reva bû çûna wan heq bû Secretary of Defense State yani Vezîrê Derve Amerîkî Blinken dibêje
mekareki baş kiriye ji bo vegoastına Amerikî û hemwelatî û kesên ku ji bo welatên Rojavayî kar kirine tene 205 Amerikî mane li ku Afganistanê li benda derketinê ne û em ê jê karê xwe bikin ku wana jî eger ew bixwazin derkevin em ê van ji Afganistanê derxînin. Netewên Yekbûyî Civat Ewlekariyê netewên Yekbûyî biryar derxistibû ku ji derbare Afganistan û Talibanê xwastibû ku rebede Afganiyên ku dixwazin ji Afganistanê derkevin. Ew ji biryara civatê bû. Çîn û Rusya piştgirî nedabû. Lê mirov dikare bêje yani 170,000 kes li gor zanîngeha Brown University 170,000 kes di şerê Afganistanê de mirine ku 50,000 ciwan sivîlên Afganî ne. 50,000 kes temaşevan dela sivîlin û Pentagon jî dibêje pirtir ji 2300 endamên leşkeriya me li Afganistanê hatine kuştin. Pirtir ji 2300 kes û 3800 kes jî kontratçî kesên ku ne bi fermî endamên leşkeriya Amerîka ne lê wekî kontrat wekî peyman wekî akt ji bo leşkeriya Amerîkayê kar dikin. 3800 jî ji wan hatine kuştin. Yani biryarek wiha yani bir rageştî Amerîkî ji destpêkê de piştgirî dida derketina ji Afganistanê dibêje ev gelek dirêj kişa divê bû ji Afganistanê em mêjve derketina lê tiştên ku du sê hefteyên borî de çêbûne niha armanca yan ji piştgiriya heyî ji derketinê re sis kiriye û rêjeya piştgiriya ji bo Biden jî bi berdewamî nizmtir dibe. Çima ev dîmenên ku Afganistanê de hûn niha jî dibînin yani ev bûye keşeyekî arêşeyekî mirovahî bi hezara kes de hezara kes hewil didin derkevin ji tirsa Talibanê tarî hinek dîmen bela dibin Talibanê mirovan ji helikoptera davêjin li wan pêş herkesî li xelkê didin. Yani ev dîmen rojane di televizyona Amerîkî de tên nîşandan li bernameyên gotûbêja da bernameyên siyasî de rexneyên tund ji Biden re te pêşkeş kirin ku xwe baş amade nekir tedbîr negirt tedbîrên pêşegir negirt ku nehêle wiha çêbe ev qespera hat xeşkirin dawiya dawî de niha Afganistan ihtimal heye bibe wergeha rêxistinên terorîstiyên El-Qaide Daeş Taliban bixwe jî rêxistinek tundre ye pir kes wan wek terorîst dibîne ku dijî wekêwiye jin û mêranin dijî em bêjin cîhanekê şaristanî ne loma jî hem di nav Partiya Demokrat de hem taybetî bi yekdengî Partiya Komarî de rexneyên wiha hene giring hene di saziyên ramyariyên Amerîkî di bîra geştiye geştî de em bêjin medya Amerîkî de rexne ji Biden'a tê kirin ku çima bi wî awayî vekişîne ji Afganistanê bi davî anî lê Biden axaftina xwe taybet li ser vê mijare de bi pêgirî berewaniya derketina ji Afganistanê kir ew dibêje pêdivî bû em derkevin ji ber ku em gelek dereng mane armanca şerê Afganistanê bi dest ketiye dema Osama Bin Laden hata kuştin dibe hingê em derketibana û ew dibêje berê 10 sal me bi serketin dest bi aniye çima em rojane 300 milyon dolar xerç bikin 300 milyon dolar temaşevan delal ev hejmaneke serok Biden bi xwe daye dibêje 300 milyon dolar rojane em xerç dikin em bêjin nêzîkî 2500 kes di 20 salên borî de ew dibêje 2400 lê pirtir ji 2400 dibêje yani hat jiyana xwe ji dest dane dibêje ev mühletek ku min daniye Sûriyekê tebaxe divê bû ev bi cî bihata ji ber ku eger ne divê em şerê Talibanê bikin çünkü serokê berê Donald Trump peymanek bi Talibanê re kiriye em ê ji Afganistanê hezê xwe bikişînin
hunci beraber ve yeki eriş neynin ser hezin me. Biden dibêje Trump peymanek wiha çekiriye. Eger ez venekişim hinge ez reddim ku Taliban erişin me bike. Ji ber ku di Gulanê de demek ki başa bu Taliban erişi xwe bike. Ji bo parastina leşkerên xwe li Efganistanê de ez hinek leşkerên din bişînim. Da ku ew leşkerên me zarar negihînin, wana eriş li ser wan nekin. Ev jî te mane ku ev şeregedin hin berdewam ke hin dirêjtir be. Ji ber vê yekê jî ew dema ku min danî bû demek ki rast bû û min bi pêgirî min bi xwe bawer ev biryar bi cî anî ku min heza xwe ji be derê keşant eger ne min hezar bi hezaran leşkerên min bişandin Efganistanê da ku ev jî leşkerên mayî biparêzin. Loma ji dibêje biryara min biryarek rast bû di cî de bû ez tucar ne poşmanim rast e hinek bûyerên ku mirov naxwaze bibîne çêbûne ez berpirsî radikim ser xwe li vekidin bi her awayî ihtimal bi tiştên wiha bihatine ji ber ku rewşekî ku mirov nikare pêşbînî bike mirov nikare ji berê de eyar bike her tişt hesab bike ji ber ku şerek wiha heye. O dibêje eger min biryar bidaye zûttir heza xwe ji wir bikişandin yan ji kesên ku Efganiyên sivîl Efganiyên ku bu Amerîka re bi welatên din re kar kirine bi berê bikişandine hinge dîsa ihtimal hebû ku bi hezara kes xwe birijînin firokaxane Kabulê panik çebe, tırs çebe yani mirov kes nikare garanti bide ku tiştên wiha çêne dibûn eger min biryar hefteyek di hefte yan ji hefte zûtir bidaye loma dibêje tiştek ku hatiye dayîn rast bû ji ber ku ev peyman ne peymanan bû peymana Trump bû wî peyman kiribû Biden carek din rexneyên giran li hikûmeta Efganistanê kir dibêje ev hikûmetek bertilxwar bû hikûmetekî genî bû dizî peraxwarin gelek ketibûn nav wan wan rêvekir ku Taliban ew qas bi lez û bezî bê berxwedan Efganistanê bixe bi kontrola xwe loma bi carek din rexneyê xwe dibêje ew qas me ew hîn kirin perwerde kirin çek silah alavên peşketî dane wan bêyî ku şer bikin bêyî ku welatê xwe biparêzin revîn çûn welatê xwe radestî Talibanê kirin digo dibêje Biden dibêje me pêşbînî dikir ku ew hikûmet ew artêşa Efganî we bikanibe pêşî li êrişa bigire welatê xwe biparêze lê di wir de ev pêşbîniyên me rast derneketin ew ji wekî xerexnekirinek tîne û dibêje eger ew wiha nakin çima em wana biparêzin eger Efganî xwe naparêzin çima Amerîka rojane 300 milyon pere xerç bike û heta niha jî 2.3 trilyon dolar xerç kirine pereyên gelek mezin temaşevanên delal û dibêje min berê hilbijartinê soz da bu Amerîkiyan ku ez ê dawiya şerê li Efganistanê bînim û ez niha serbilindim ku min ew soz bi cih anîye şerê Efganistanê bi dawî hatiye û di wir de jî ez tucar ne poşmanim poşmantî tune ye ji ber ku biryarekê revaye rast e loma jî ez nabim serokê çaran ku şerê Efganistanê bidomînim ez ê nebim serokê çaran ku dibin seroktiya wî de qîz û lavên Amerîkî werin kuştin loma jî dibêje yani biryara derketinê biryarekê baş bû û wî karekî baş kir lê wek me gotî bîra giştî Amerîkî di pirsnameyan de di anketan da jî xuya dibe ji derketina ji Efganistanê de erê li awayê cureyê derketina ji Efganistanê na helbestek wiha heye ku dibe bu Biden û rêveberiya wî baştir hazirî bikirane yani dibe welî de jî mirov dikare bêje rexneyên xurt rexneyên tund ji bi berdewamî ji Biden re tên Efganistan jî mirov dikare bêje bi wî awayî bêguman me heftê borî jî gotibû ku çawa tiştên ku li Efganistanê çêdibin wekî bûye alayek sor ji gelek beşên cîhanê re ku gelo wekî Kurd di serdema Trump da niha Efganî di serdema Biden de dora kê ye Amerîka
ne vefadara ji heval dost xore wana dihêle hin kes navê Iraqetînin hinek navê Sûriyetînin rojname Washington Post ku hûn jî zanin rojname gelek bi bandor e do hepîvinek taybet bi serfermandarê giştiye Hezên Sûriya Demokratîk Hesede Mazlum Abdî re kiriye. Washington Post dibêje General Mazlum aramiya xwe diparêze dibêje çawa rêvekirina Trump ya ji bo Erdogan bandorên mayînde, bandorên neyêniyên mayînde heta niha jî çêkirine û tiştekî wiha nû li çebe we gelek xirab e li ew dibêje hem bi hatina General McKenzie serfermandarê CENTCOMê ku ji Iraq, Sûriye, Afganistan berpirse hem hatina Kenneth McKenzie general û hem jî Joy Hood diplomatê ku ji rojhilatên avîn berpirse hatina wan Washington Post dibêje peyameke ji rêveberiya Biden ji General Mazlum re ku ev ji herêmê dernakevin. Heftê çûyî jî me gotibû çawa yani Amerîkî hebûna xwe li Sûriye dibînin. Girê didin bi gelek xela ve şerê vê jî Daişê parastina ewlehî û aramiya herêmê bin kontrola Hesede û Mesede şandina Daişiyên biyanî ji welatên wan re giwaştin ser devletên ku ew kesên biyanî ji Sûriye derkevin zindanê werin derxistin. Ew zarokên ku mêjiyê wan hatiye şûştin werin careke din ji bo civakê werin qezençkirin. Jêderên bin axe, jêderên çavkaniyên xwezayî wek gaz, neft nekevin destî Daişê, destî rejima Sûrî. Yani hikûmeta Amerîkî bi wî awayî wisa dinere hebûna wan li Sûriye giring e ji bo pêşîgirtina bandora Îranê, bandora Rusyayê, parastina İsraîlê, em bêjin kontrolkirina daxwazên herêmî yên Tirkiye zindîkirina xewrên İmparatoriya Osmanî. Mirov dikare bêje gelek nêrînên wa hene li Washington Post yani dibêje Mazlum Abdî wek General Abdî tê naskirin wek mirovekî xwedî bawer gotine wî xwedî bawer tê nasîn mirovekî aram tê nasîn fermanderên Amerîkî gelek baveriya xwe bi wî tînin. Ev dibêje yani hebûna Amerîka rolekî giring dilîze erênî ye. Sozên ku hatiye dayîn divê em bendenê ku ev soz werin parastin. Amerîka hebûna xwe biparêze ji ber ku ew ji bo peydakirina istikrar û aramî ya Bakur û Rojhilata Sûriye pêdivî ye. General Mazlum dibêje em hêz dikin ku piştevaniyekî xurt ya siyasî û leşkerî ji me re heye dibin ve rêveberiyê de û ev jî ciyê pesnê ye, ciyê şabûnê ye û ev dibêje yani ev ne bendenê ku di siyaseta Amerîkaya ya li Sûriye guhartinek çebe ne nîşanê wêyekê hene ne ji peyamên ku ji wan re tên tiştek wiha dibêje ew dibêje hezên wî bi berdewamî dijî Daişê şerê xwe didomînin koalîsyon jî hem bi komkirina agahiyan istihbaratan hem jî bi pêkanîna firokên ezmanî em bêjin êrişên ezmanî dijî torên veşartiyên Daişê didomînin ev hevkariya wan didomînin. Dîsa General Mazlum dibêje li herêma bin kontrola wan tenê navendek heye ku zarokên me jî şûştî yên malbatên Daişê perwerde dikin dibe ew zêde bin. Yani mirov dikare bêje Washington Post bahsa kampa El Hol dike çawa ciyekî xetere ji bo qezençkirina kesên nû ji bo Daişê Daîş zarokên kulîbirin sêwîne êtîmên wana direvîne sahraya de perwerde dike. Yani Washington Post bi giştî dibêje ne çavereye ku guhertinek de siyaset Amerîkîya rêveberiya Biden ya Sûriye werekirin ew dibêje Mazlum Abdî jî li gor peyamên ku ji wî re tên ji kanalên taybet û ji bo ku ew dixwîne guhertinek nabîne. Heftê çûyî jî me jî gotibû ku li Washingtonê hem li pêş deriyan û hem ji pişt deriyên girtî ne çaverêkirin ku
واشنطن سیاست خو سوریه بوگهرینه ل çünkü Suriye ne Irak ne Afganistan'e به هجمارێکی کەم یا لەشکێر ئەمریکی قەزەنجین gelek mezintir hene bibî awayî tê dîtin û hewl hene di platformên dîplomatîk de di platformên siyasî de Kurd jî werin Kurdên bi temsîlata mesede û hesedê jî bi cî bigirin di gotinên Mazlûm Ebdê jî ev tê xuya kirin û Washington Post jî dibêje wekî din yani ev bû temaşevan delat Afganistan Suriye bi giştî rewş ev e yani Washington Post jî girînge pir caran ji jêderên Rêveberiya Biden jî agahî hene yani ev hinek jêderek ku nexwestî navê xwe bêje ev jî dibêje ku di siyaseta Sûriyê de guhartin nedir rojava medeye mirov dikare bibî awayî bêje bibî awayî em jî bername xwe hedî dawî dikin heta çarşeme pêşiya me ve bu yerên girîng bi qewmendirên girîng em were bin ez dibêjim bimînin di xêrxweşiyê de her ku derek hûn me temaşe dikin ew demo hemî demê ve xweş û geş bin xatirê be